Tu wek nînerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li welatê Fransa. Partî peywendiyê tu digel welatê Ewropî çawa ne? Her wekî zanin partî hizba yekem hizba Kurda ye. Peywendiyekî mêjûyî heye gel hem gel hikûmetê derve gel hizbê derve bi taybetî Fransa. Em ji bîr nekin dewrê dana Mitterrandek hizba sosyalîst gel cenabê Serok Barzanî dewrekî zor mêjûyî bû. Ew peywendî herêt may. Û digel wê kongrê hêvîdarên em bişên peywendê xwe digel hikûmetê derve ziyatır hêz kem taybetî digel Fransa çunke welateke zor hawkariya Herêma Kurdistanê diket û û peywendiyê dostane beynê hemî serokê Fransa û Serok Barzanî hebûye. Take Serok Serok Barzanî ser esasê partîbûna wî ye yan jî yan ez cûrekê dî pirsê bikim yanî welatê Ewropî peywendiyeke rastewxwe digel partî heye? Belê bêguman. Ez taybetî ew welatê ez şol tê tê dikim hizbê gewrê Fransî wekû Parta Sosyalîst, Parta Komarî û nûke Parta Serok Macron ji peywendiyê rastewxwe gel partiyê tey. Ya cenabê serokî ciyawaz e. Cenabê serokî ewro rêber û merce'ê gelê Kurd e nek bo tenha bo Herêma Kurdistanê belku bo Kurdê Bakur, bo Kurdê Rojhelat, bo Kurdê Rojawa û take serkêde û rêber ewro ji saha bizava rizgarîxwaza Kurd mabî cenabê Serok Barzanî ye û bi taybetî cenok Serberdî bîr neken çendîn serkirdeyê serokê di welatê Fransa dîte Donald François Mitterrand, Sarkozy, François Hollande û Serok Macron ewro peywendiyeke bi hêz beyna Serok Macron û Serok Barzanî jî heye. Zor baş. Zor spas.